Li paytexta Almanya li Berlînê pêşindanek hate darxistin ji bo Roja Ala Kurdistanê. Bi rêveberiya Partî Demokratê Kurdistan bi hazirbûna hejmarek komele û kesên Kurdistanî ji her çar parçeyê Kurdistan. Emro 17 Desemberê em li hemû Kurdê xwe pîroz dikin roja Ala Kurdistanê. Em daxwaz dikin bo hemû Kurdek, hemû gencek û hemû malbatek zarokê xwe fêre hezkirina netewî ke qîmeta netewiyê tu Kurd layê wan biçînê. Bi rast zor muhîm e em wek Kurd in îro derveyî welat pêwîstiya me yekrêzî yekrêzî li hev li nêrînê me cuda çend cuda bin pêwîst e ser netewiya xwe em bisekin. Miletê Kurd miletekî aştîxwaz e, heqê xwe yekî ewroka em alaye li ser bînayî Netewe Yekgirtûyekan û li ser bînayî balozxanekanî hemû dinya rêz lê bigîrêt û berz bikirêtewe. بۆیە ئەمرۆکە داوامان لە سەرجەم ڕەوەندی کوردیە لە ئەوروپا بۆ هەموو ساڵ لە حەفتەی دوازدەی هەموو ساڵێک ئامادە بن بۆ بەرزاکردنی ئەم ئاڵا پیرۆزە. Di vê rojê de gelek gotin bi Kurdî bi Almanî hatine pêşkêşkirin û nameyan ji bo Roja Ala Kurdistanê û li ser rewşa Kurdistanê hate belakirin. Koma Zîrevanî a Folklorî Kurdî li Berlînê ku wan jî di vê rojê de cî xwe girt. Ez jî weke endamekî Koma Zîrevanî li paytexta Almanya li Berlînê em îro beşdar bûne bo Dejna Ala Kurdî. Ez Dejna Ala Kurdî li her çar parçe Kurdistanê pîroz dikim, bi taybet cenabê Serok Mesûd Barzanî û bi taybet Pêşmerqê Qehreman û serkeftin bo Kurd û Kurdistan. Kurdê li vê derê rojeke geş û xweş bi hev re derbas kirin, bi dîlan û bi gotin û bi helwest ku wan jî ala Kurdistanê dibinin ala xwe fermî û ew bi hêvî ne ku li ser Kurdistanê tevahî bilind bibe. Şêro Zêdan, Berçav FM, Berlîn.